Dayik û bavek ji deşta Sirûcê îro xembar in. Ew heta ku kurê wan nehatibû girtin li gund bûn. Lê îro li mala kurê xwe yê hepiskirî ne. Ji ber ku niha mala kurê wan xalî ye. Çavrî min tune ku hebe jî ber tiştekî nagre. Hecî Mistefa û Zelîxa dayik û bavê Serokê Pakkurdê Îbrahîm Xelîl Baran in ku di 11 vê mehê de ji mala xwe hate girtin, piştî binçavkirina 13 rojan hate hepiskirin. Şoreke me Kurda heye dibê talana bi êlê re def û dawet e. Ne kurê min tenê hatiye girtine, bi hezarê însan hatiye girtine. Pir însan heye sûcsiz, sebebsiz hatiye girtine. Ê ku wanî di tengayê de Xwedê Teala yardim ke. Herçend bavê Xelîl Baran li ber xwe bide jî, dayika wî Zelîxe Xan di vê heyamê de dilzîz e û bi dilê şewat behsa kurê xwe dike. Min li çolê xwedî kirin, min li halê xerab xwedî kirin, min nêv dawêr de xwedî kirin, nêv naxirê de xwedî kirin. Vê zilmê qebûl nakim. Ez nikam rakim. Dergûşê xwe yê çarmeheyî ye. Kulfetê xwe yê xerîb e. Yanî ez ki çito bikim? Rê tune ha. Rê tune. Sebeb çi ye? Ev jûr, jûra Îbrahîm Xelîl Baran e ku ew bi salan ji bilî siyasetê bi xebatên ziman, çand û sosyolojî re jî mijûl e. Loma ji her beşên jiyanê pirtûk di vê jûrê de ne. Birayê wî yê parêzer Îlyas Baran amaje dike ku roja wî ji malê birin, herî zêde bala polêsan jûra pirtûkan kişand. Li vir mamoste Ala Rengîn darxistibû. Ewa girtin, çûn ser pelgê jî nivisandin û Bi tabîrê wan got ewekê paçekî kesk û sor û zer. Malbat û parêzerê Serokê Pak Kurdê îdia dikin ku Îbrahîm Xelîl Baran li Asayîşa Rihayê îşkenceya sîstematîk dîtiye. Her wisa parsûyên wî hatine şikestin. Parêzerê wî dibêje ku tenê du dosya li ser navê wî ne û her du jî li ser Facebook û Twitterê hatine girêdan. Tawana lê dikin bêbingeh û armanc ew e ku metirsî li serê çêkin. Heft tişt di binçav de jê hatin pirsîn. Ew hemî jî di him twît hesabê Twitterê de him ê Facebookê de tiştê ke hatine parvekirin ne hesabê Îbrahîm Xelîl Baran bûn. Hesabê bi ser navê wî sexte çêbûne, vebûne, li wa hesaba hatine parvekirin. Vana di îfada xwe de, di gotinê xwe de Îbrahîm Xelîl hanîn ziman zatî. Îbrahîm Xelîl Baran di nav Kurdan de wek dewletxwazekî bêtawîz tê naskirin. Beriya girtina xwe jî ji bilî siyasetmedariyê her wisa bi karê rewşenbîriyê re jî mijûl bû. Di yazdehê rêbendanê de ji mala xwe hate girtin, di 23 heman mehê de hate hepiskirin. Niha di hepsa Rihayê de girtî tê darizandin. Mehdî Mutlu Rûdaw, Riha.